Dem baş. Ev sala wekî Mamosta Mesûdî gotî 16 heyva 6 me dest pê kir. Dergehê filma bû beşê Kurdî û beşê biyanî. Teqrîben 180 film bû me hatin. Ji wan 180 ya gel lijna selectionê em şiyayn 46 filma jê bigirîn. Ji wan 46 filma jî çipênevên me du beşê teyn, beşê pêşbirkiyê herwesa beşê nîşandanê. Beşê pêşbirkiyê nike dê bû bêjim ji filmên dirêj dê dest pê keyn. Me heşt filmê dirêj teyn ev sala da dê pêşbirkiyê ser heft xelata ken. Xelatê me jî baştirîn film e, herwesa baştirîn ekter e, baştirîn ektera kiç e, sînaryo ye, derhênan e, herwesa me xelatê Febreşiyê cîhaniyê hey, digel xelatê parêzgehê. Filmê yekê The Virgin and Child derhêner Binefşa Bêrîvan, filmê duê Winners derhênana Sûlîn Yûsif kiça bajêrê Dihûkê, filmê sêyê Dema ku pelên gûzan dibin zer Mihemed Elî Konar, filmê dîvda Hêvî derhênana Orhan Înce, filmê dîvda Sakar derhênana Îbrahîm Seîdî, Filmê Şeşê Koçer ji derhênana Mijxef Şucaî, ev mêşe bala xwe ji me venake. Filmê Dîvda Sînaryo ew jî yê Başûrê Kurdistanê ye derhêner Samî Sabah. Filmê heştê jî A Happy Day derhênana Hîşam Zeman. Ev filme dê li gel me bin. Her wesa li beşê dokûmentariya jî de dê me heşt film hebin ev sala ku dê Pêşbirkiyê ser destveînana baştirîn filmê dokûmentarî kem, filmê êkê Bêwelattir Leba derhêner Burhan Ehmedî, filmê dîvda Grapes of the Wars derhênan Maria Mavatî, filmê sê Gêlawe ji derhênana Mihemed Hemzepûr, filmê dî Xewna Rojînê ji derhênana Sirwa Elî Weysî, filmê dîvda Mountain Boy ji derhênana Îhsan Kemerxanî, Melefe Spîyekan ji derhênana Zanyar Ezîzî, Gotûbêjîn ji derhênana Nîmet Gatar, herwesa Îsmaîlê me ji derhênana Fatin Kanat û Onder Înce. Me beşê short filmayê hey, ew jî dê 12 film Pêşbirkiyê ser du xelata ken, baştirîn filmê Kurd herwesa xelatê jûrî bû filmê Kurd. Filmê yekê Mûrî ji Bakurê Kurdistanê derhêner Yeqûb Tekîntaç, filmê Dîvda Kur ji derhênana Saman Hisênpûr, Filmê dîv de Lew Dîwey Eqlewe ji Silêmaniyê ye Lenya Nûreddîn. Filmê dîv de Li Muhemû Şitêk de Zanê ji derhênana Îdrîs Mihemediyan. Filmê Dîwar Dîwar ji derhênana Yûsif Ûlmez. Filmê dîv de A House Near the Sun ji derhênana Miryem Semedî û Ronî Şeceliyan. Filmê Dîv The House of the Moon ji derhênana Hemîd Reza Meqsûdî, filmê Xwemalî ji derhênana Rojda Ezgîl Oral, filmê Untimely ew yê bajêrê Dihûkê ye ji derhênana Mihemed Ebdulezîz, filmê Herîm ji derhênana Hebîb Zeherînya, Meysem Emîrî Hisnî, filmê Dîv da Goran ji derhênana Mehsûm Takşîn, herwesa filmê Barazekan ji derhênana Romîn Mihemedyar. Ji bilî hindê me 18 filmê teyn ku li beşê nîşandanê ne, ew jî du ji wan filmê dirêj in, çar short documentary ne, herwesa 12 short film in. Ew jî di rojanê bihêt de dê li peycê me, websaytê me hemî hêne xwar. Ev e beşê kurdî ye ev sal e û bi xweşhalî ve ez şên bêjim ku ev sala de me çar filmê teyn berhemê festîvalê ne, sê ji wan dê di beşê kurdî de beşdar bin û yek ji wan di beşê biyanî de. Spas.